بنفسینە پێنووس بنفسینە لەسەر ڕووپەلاسپی حبر حبر دما دبێ فلستین ئانجی دبێ سۆمالی هەنێک ji ber dinale ji berê da dibêje gihayê hewşê teale serî rake binere li Efrînê çi hal e ev qas ferman çêbûn li Helepçê û Şengal e te ne bîr û ne bal e te ne bîr û ne bal e çi qas gunê min pê tê çi qas gunê min pê tê dîroka xwe nizane tarîxa xwe nizane çi kesekî erzan e çi kesekî erzan e